Nasnameya şehîd jî wiha ye, Navê tevgerî Malik, nav û paşnav Bineyam Ferhan El Mihemed, navê bav Ferhan, navê dê Xensa. Cih û dîroka ji dayikbûnê gundê Selam yê girêdayî navçeya Dirbêsiyê sala 1970. Dîroka tevlîbûnê sala 1991. Cih û dîroka şehadetê Xerzan sala 1996. Ferhanê Hecî Îbrahîmê Hecî Mensûr in bavê şehîd Bineyan in. Neyan medresa xwe de etû ya ewel bû ya tanî bû. Tev hevala bû. Ê çaxê heval te dî gola Kuro ji xwe re bixwîne got wele ez ê min wexta ke el di şara a de ez meşiyam û vir di wê tiştê pîştiye we tu karibê jî. Le bes ez ê ev riya min e ez ê pê herim. Me çawa ke rabû min jê rê min got ez ê wî rakim ji derbêsiyê. Rabû jê re şeqak li Hesekê kirî. Min şeqak kirî û tê divan Murad Murad Begê kirî te dî wê de şoför. Ez carkê çûm me wê çaxê me heywan erzan bû lo dermale me şergê kirin. Cangak me şergê kiribû rabû me kir qelî. Cawî got wele tê hinek qelî vijir. Ez çûm ke ew Erdal Xelîl û û Îdrîs lawê Hebîbê Şêx Fatimî û yek di dê dî jî henîn avarê wan Mihemed bû Mihemedê Hecî Ehmed mala Xelo birê Hekem. Ez çûm gotoy dê ge xerîta Kurdistanê çêdik. La min got ana min çima werê kir min çima ji xwe me ev karaya kir. Ji bo çi min destê xwe teng kir min ji rev şeqe kir û wa kir û min revand çû li wê dengî ca. Wek te dîye dibê me re dibê ya ber qula gurt nabê Erdal Xelîl û berê wî tê de yî hevdu nas dikin. Bi Xwedê ma mudetekê Ez çûm suala wî kir got wela çûyê ew Erdal Xelîl wan çûne bo xwe gotine me here cem serok û hatin. Ez hatim piştî midetekê me dî hat. Kuro la min ku çûbûn got wela em çûn cem serok bi xwe. La min got kuro ana Ka tu wala ev çi ev çi yaxî ma ka anê çi la dewleta Tirk dewletek mezin e û û çi kesanî dewlet di NATO de yê û em ça hûn ê ça bikin ya em karin çi bikin. Got got wexta ge îrada me re hebe em ê em ê çavê wan derxin. Çavê wan derxin em ê lê nerî vala ye. Ya bo min got tu ji xwe zanî. Derre nare. Got bine li min nepirsê. Got li min mepirsê em ê carekê nerî piştî detekê got çûyê. Got çûyê me dî yekê qezeteçî piştî salekê hat. Merhaba, ehlen we sahlen. Got tu bavê bineyan im? Got erê. Ku biney eva Cizîra Botan tê bineyan Cizîra Botan e. Hela çi dikir vê de got wella em kar dikin wê de got bi şev. Got bineyan emrê wî 19 sal e. Got Cizîra Botan 22 000 nifûs e. Got şevê ew hukm dike lê û got got bi rê Urdî lê hukm dike. Ê bir duwê digot wela ez hatimî ez ê wî bibînim hûn jî vir duwê dê û got ge hûn bixwazin hinek qoriyê me hene devançakê jî dixwaze. Me rabû devançak çardeh jê kirê. Ew wî bi xwe re nebira ew wî got ez bi emir hatime. Qezeçetî çi qezeçetî bû. Wele berî piştî midetekê şolê salkê bûn awa werê zêtir va wedê me ne nima me suala wî kir me dî. Wela rabû hat destê min maçî kir. Got tu bavê min e yan e? Min got erê. Got wele got midetekê şolê mehekê zêtir wenda bû. Got min jê re got ka tu ku diçû vir di wê de got wele ez birîn bû. Got got ka kî derbirîne got wele birî birîna min li hêta min bû. Got ji Sûrî hatin cem me. Got wele gula tu birîn bûyî bi Xwedê me got raştin me em xistin seyarê û em hatin. Hamedê Şîno li li tibiyatê. A got gundê Tibiyatê got be Ramadan. Got em hatin ez birîn bûm. Got şolê me heke ji me birîna min rehet bû. Û cihat got wela wa ye. Pişt wê çawa dibe li li wê de te dî ew ji hevalê wan hene ji wan re dibên çi got wela kemîra bineyan li wê de ew hevalê xwe kar dikin li Xerzan got got nobetçiyê wan jî hebû got gola ew kuro bine xwe miqate bin. Ev me Kamil Axay kuştî û me çi kirî vir di wê de yanî etûl ew jî malbatek gewrî ne û çêkin Ew ê ekîd wê li dû me bin ha, li xwe miqate bin. Bi şev tu nabê ku nobetçiyê wan raketî û go go ê mala Hemîcizî ji mir goha. Go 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 mir peyvî go min go em ê bên gaziya we go em nêzîkî wan bûn. Gotî la welleh hûn bên hûn ê şehîd bikevin. Yanî ji êvara Xwedê de viya raketiye û wan esker anîne Dora me tewqandine û sêçar teyare jî li jor derûn têr helîkopter. Em ê şer bikin heya fîşekê me hebin, zexîra me hebin em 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 natirsin. Wila zexîre nema hek bû êvar em ê xelas bin li me. Nebû êvar bi Xwedê em ê şehîd bikevin. Ew 17 hevalê xwe şehîd ketin. Ew Memdûh Sîkab şeş heft hevzariyê mala pê me û ew rabû ew birin. Ew birin Şamê. Şamê derxistin wê herin nêzîka Biqa îca wê çiyê dakevin herin Biqa cem serok yanî ya li wê de. Îca li wê de di navê Çîkek muxaberetê Sûriyê li wê de heye û ew girtin. Tên vana hewgê va hewgê me vir diwê de yaxî vana ça vir diwê de awî lê nerên hewya hewya jî qî tirstê dibê wele ji Tirkî me. Ew girtin serok neçû serok nedîtin vegeriyan hatin. Di hepsê de şeş meha ma. Ew hevalê xwe tevê. Ew Menduh û Muhemmedê Xelo û nizam çend heb û û birakî he birakî Hekem jî hebû. Kîjan bû ji wan nizanim wela Muhammed bû yê din bû nizanim. Ew şeş meha di hepsê diman û taliyê bes ku Ê muxaberat ê em li dewle ku tu nabî ew kurd zû di kurd dikî nav eva nav wan de yî nizan Şamê yî û ya te yî û ji me hez dikir û hinek dihat çî dikir. Zarokiya wî emrê wî li dor heft heşt sala bû. Wê çaxê te dî civînên çi çê dikir bi şev Wexta ge ji bo Nîrozê ro ge dibû Nîrozê yê wê çaxê dewleta Sûrî gelkî nebaş bû. Qebûl nedikir alemek girtin tofanî çêdikirin. Ew radibû zarokê gund dûyî dora gund diçû dihat. Rehmetiyê bavê min law bine yan kuro law tê me di hepsa çima carna mektûb dihat Selah Selah berî wî bi salekê çûbû. Got, got wele mektûba xwe nivîsîbû, got heb ki ez hevala got law va yek hatî li te dipirsim, got ne nerî ya ew ne yan. Got, got silam kir, got kuro tehîye li li komîtan bi neyan re lêx. Ha jêhatî wele. Yani ew ya wî di jêhatî bû yanî. Yanî min can warê digoya bû ez şehîd dikevim got hevalê bê ji wir bê ji te bêjin. Ne wer cem min e yarkê min got yê xezetçî min got min got jêr bêjin ez ê bêm ziyareta wî derkevim çîkê Zîra Botan. Got na nê got wexta şehîd bikevim ez. Yanî mesela tê bê cem me û ka tê bê wa û wa ya vir wê de wê de mefikire jiya wî. Berê te di ber xwe da min ji te re negot ê me çîka me me xwe fîda kiriye ji vê hizbê re. Ez ya ez ê şehîd bikevim ya ez ê bimînim. Welleh ez bêm şehîd, şehîd şehîdê me ne û şehîd namirin û heya axir nuqta xwîn Di canê me de heve em dû wan venagerin. Navê min Selman e. Birayê şehîd Neyan im. Ji xwe jê mesir im, bi deh sala jê mesir im. Neyan ji destpêka xwe de ji biçûkaniya xwe de Yanî jîr bû û çalak bû. Tim di dibistanê de tim yekemîn bû yanî ew li ser hevalê xwe kişabû û însanekî tim ji hevalê xwe hez dikir, ji ji merivê xwe û ji cîranê xwe yanî milet giş jê razî bû. Ji xwe em diçûn dibistanek nêzîkî ne dibistan li gund tune bû em peyatî diçûn. Min sibaha zû radibû ser çavê xwe dişişt û porê xwe çê dikir. Tim min acizî li cem wî tune bû ha bi kêf diçû medresa xwe. Ji xwe di wexta bû sefê şişa ez mamostî bûm. Yanî pir jêhatî bû. Carna ge hinek pêlî kêm bana ya elemetî kêm bana digiriya digot ça kêm a. Ji xwe hêdî hêdî piştî gihaşt çû îdadê û senewî jî tim ew ji car de hîn ji ewalê tilaba bû. Ron ji gund çûbû beled û cûdayiya di nav gund û beled de jî aliyê dibistanan hinkî cûdayî hebû. Bi ser vî hawî jî di ewala de bû li merhela îdadî û Heya senewî jî. Piştî gava 15 tebaxê seroktiya hevalê Egîd û çirîskên Erw û Şemdilî fikrê serxwebûnê û azadiyê bela dibe û şaxê xwe bera her gundî dide. Yanî binayane ew jî wek gelek xorta bû. Pir tesî bûm vê fikrê, fikra serxwebûn û azadiya Kurdistan. Pir tesîr lê kir û xwest yanî tev lê bû, tev tev li li karê hevala bû li mentiqê yanî. Hêdî hêdî dev ji xwendinê berada û xwendin li gor fikra wî digot xwendinê wê çi bike ji me re yanî tu welata xelas nake. Dibê em tevlî şoreşê bibin. Ji xwe çend sala li vir xebat kir û piştî wê çû Akademiya Masum Qurqamaz li Libnanê. Vegeriya hîn bi xurttir vegeriya û yanî ezîmeta wî bêtir xurt bû û çû çû welat. Li welat çend sala li Cezîra Botan di eyamê serhildanê Cezîra Botan wê çaxê Ew jî yanî seroktiya wan serhildan dikir nav hevala dibû li wê de. Xwe gelek cara bi me re bi telîfonê dipeyivî ji Cezîra Botan. Li piştre di eyaleta Xerzan di sala 96 a hevala Elana şehadetayê kir. Helbet piştî vegeriya xurttir bû yanî fikra wî û û tîqeta wî û ewa wî bêtir bû. Tesîr pir li xortê mentiqeyê kir û gelek xort di riya wî rê tev li şoreşê bû. Hevalê wî ê medresê, dostê wî yanî tesîrek pir mezin kir. Piştî ji akademiyê vegeriya du sala li vir ma kar kir li mentiqê û piştî wê jî derbasî welat. Xwedê pir destpêka wî pir ji xwendinê hez dikir û tim dixwest were jêhatî be di medreseyê de û misteqbilekî çi tiştê wilo yanî. Piştî wê piştî heval hatin û piştî tesîra vê fikrî lê bû ji pir ji hevalê xwe hez dikir. Yanî tê bîra me ji mir got pantolonekî ji mir Şamê bîne. Min li camia dixwend Şamê. Min got ji pê nayê. Ji xwe ê me jî însanê talib bi zor mesrûfa wî heye. Rabû min pantolona wî jêr kirî. Ez hatim piştî çend riyan min dî ku pantolonê xwe dayî hevalê xwe. Wela hevalê min ji min xwest min dayê. Yanî çilo ruhê hevaltiyê pir li cem wî xurt bû. Li Yeleta Xirzan. Ew çend hevalê xwe di ciyekî de bûn û li wan çî bû. Halê gund bû ka li wan xibarî hat û bi tayarê xwe sand. Helbetê tesîr li me kir, li cîrana, li meriva gişa kir. Yanî me got tim çiqas birayê me yî, çiqas însankî şêrîn, çiqas buha yî, çiqas fîraxek zehmet e lê me got yar ji bo Kurdistanê be. Helbet şehîd Ronayiya me ne di şevên tarî de bê şehadet yanî heya çi milet be eger şehada neqedimîne ew nagihê yanî namîne ne layiqê ki bieyîş esla. Heya ke şehîda neqedimîne em jî nagihên tu mafê xwe yanî.